روژا دوشەمێ 20 مژدارە 2017 دەستگەها خێرخوازیە بارزانی لە کامپا قۆشتەپە یا پەنابەرێن ڕۆژاوای کوردستانی سەمینارێک لەسەر شێوەیە دانوستاندنên مامۆستا bi xwendekarên asta seretayî û amedayî re û çawaniya serkeftina perwerde û xwendinê dema ku bi awakî zanistî tê dan li navenda Osman Sebrî ya Rewşenbîrî ji mamosteyên kampa Qoştepe re pêşkêş kir. Birêveberê meydanî yê dezgehê Beşdar Abdusamed di semînara xwe de ji mamosteyan xwest ku hinek nermahiyê têxin şêwe û danûstandinên xwe de da li ser bêngeheke zanistî û pêşketî bi xwendekaran re kar bikin. Hin mamosteyan ji semînarvan re got ku divê dêw bav li malên xwe guhdanê bi zarokên xwe bikin û destên wan bernedin û tim bi zanebûn, asta xwendin û perwerdeya wan ji nêzik ve bişopînin. Da bi alîkariya dê, bav û mamosteyan re pirsgirêkan çareser bikin û nifşekî zana bi ser bixin. Em îro beşdar bûn li vê dewranhanê me gelek tiştî baş me îstîfade kirin, nîqatên îcabî û selbî hebûn li cem di vir de em ser nîqatê gelekî îcabî sekinîn. İnşallah ew nîqatê îcabî mê pêş dibixin cem xwe çi em û çi mamosteyên gelek beşdar bûn. Yani me îstîfadê ji vê perwerdeyê bikin ji bo em karibin gavnî baş bavêjin. Nîqatê selbî jî cem hewl em ê bihawlin ew nîqatê selbî em telafî bikin û him em karibin alîkariyê van tilavar bikin, bi van şagirdar bikin, pêş bikevin him ji bo bêjin ji nahiya terbawî jî nahiya tealîmî. Mamosteyên amade tevahiya wan xelkê Rojavayê Kurdistanê bûn û gelekan ji wan ev semînar dît ku tiştekî baş e û sûcê tê wergirtin. Birêveberê meydanî yê dezgehê Beşdar Abdusamed armanca semînarê diyar kir û got. Heman zîmen lew dewreyê de ziyadtir tewcîhî mamosteyê re bû çon tahamil û tahamil legel qutabiyan bikin, çon risaleyê xwe an perwerdekirinê qutabiyan perwerdekirinê xwe an digihîne qutabiyan bo ew ê kewaneweyekî nû و هەروەها مستەقبەلێکی باش بۆ قوتابیان داوی بکرێت. بۆ بەرنامە ئارک عەلی عومەر کامپا قۆشتەپە.